Her ku diçe karvedanên komalkujiya Cindirêsê ya şeva Newrozê beriya 4-5 rojan roj bi roj berdewam dibî, roj bi roj mezintir dibî hem li Rojavayê Kurdistanê hem li ser astê cîhanê hem li ser asta Herêma Kurdistanê jî dengê nerazîbûnê dirust bûye. Ji bo zanyarên zêdetir li ser karvedanên şehîdkirina çar welatiyên Kurd li Cindirêsê û birîndarbûna sê welatiyên din, min mêvanekî ye Birêz Ebdurehman Apo, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS ku li stûdyoyê mêvanê min e. Birêz Apo, tu bi xêr hatî. Xêr û silamet bin inşallah. Spas. Ev çar pênc roj in roj bi roj karvedanên vê komelkujiya Cindirêsê yanî mezintir dibe hem li ser asta Rojavayê Kurdistanê hem li ser asta dervê jî. Niha dawî karvedan çi hene? Rewş li wê derê çawa ye? Di serî de dilovaniya Xwedê li şehîdên agirê Newrozê bin. Çar şehîd ketin. Bila serê malbetê wana û serê milletê me sax bê. A din bi rastî xapêşandan bî serhildan. Yani me re karê nav lê bike serhildan. Yani ji roja yekem de heta vê rojê bî pênc roj in. Miletê me bi coşekî mezin bi sedhezara alem derdikeve yani kolanan li Kurdistana Sûrî li devera Efrîn li Çayê Kurmênc û li bajara Cindirês a şehîd yani berê wêran kiriye. Ji ber ku karibê tiştkî ji ji malbetê şehîda re bêlê bike û nêle bin malbetê şehîda bi tenê xwe bibînin derbikin. Çimkî ev şehîd remziyetek xwe hebû Di cejna Newrozê de destpêka cejna Newrozê serî salê Kurdî ew şehîd gêr kirin. Ev jî pêlankirî bû. Pêlankirî bû ji acî çeta û dagirkeriyê Tirkiyê de. Bi rastî telîfonên gelek ji min re hatin di şeva Newrozê de berî wê bi roj ji min re gotin tiştin êkê çêbin tiştkî ne asayî ne ne tebîî ne li hindir Cindirêsê de. Em derkevin agirê xwe vêxin lê em dernekevin. Min got derkevin agirê xwe vêxin tişt çênabê bes derket li gund kêkê çêbikirana çeta nemeşî wana re bi serî nebû hatin li li Cindirêsê bûyer dan. Baş e. Belê ev niha roja tiştê hîro çêbiye piştî pênc rojan tedî 23 heyvê Encumena me Niştimanî Kurdî Li seren serî Sûriya rûnişt li derê ew li Qamişlo biryarin gelek biryarin istandin. Yek ji wana xwedî li vê çalakiyê di li der Efrînê de ew li vê tevgerê di Efrîn de çêdibê xwedî lêk derket. Yani tebinî kirin ji xwe re. A di du programek ji xwe re dînan programek ji bo Tevgerin çêbibin, livin çêbibin li ser li Kurdistana Sûrî û li seren serî cîhanê, li dewletê Ewropa, li hêrima Kurdistanê çalakîn çêbibin, li ber UN çêbibe, li ber konsulyatê Tirkiyê û sefaratê Tirkiyê çêbibe, dengê xwe bilind bikin wek muzekerat îhtîcac vê re dibin. Yanê karibin pêşkêşî UN bikin, ew pêşkêşî dewletê di manî bi vê îşî be. Baş e. Birêz Mamosta Abdirehman, ev hemû xwepêşandan dirust bûn li Rojavayê Kurdistanê di nava Efrînê, Cindirêsê de li hember UN'ê dirust bûn. Yanî hîç guherînek dirust bû, hîç daxwaziyên xelkê Efrînê, Cindirêsê li ber çav hatin wergitin ji aliyê Îtîlafê ve, ji aliyê Opozîsyonê ve, ji aliyê Tirkiyeyê ve. Di heman dem de çima Îtîlaf bêdeng e yanî tiştek nabêjî derbarê vê yekê? Yek ji biryarê encûmanê jî ez te re bêjim yek jê nufîhal ev çalakî bûn û bi rê de çûn. Gerg îtîlaf helwestik hatine bê ji tiştê li Efrînê çê dibê tiştkî ne kesatî ne. Ne di malbetin digirin hevde pîlan kiriye. Ev çete pê rabûne û di bin çavdîriya dagirkerê Tirkiyê de. Nabê tiştik fîşekek were avêtin gi dagirkerê Tirkiyê ya jê tine bê. Rewşa Efrîn wil we qerebaliq e bes mundabê te ji acî dagirkerê Tirkiyê de. Wexta em bibin bi tenê ba, wek kesatî ba, wek du malbet girtine hevde û çêbûwe. Hezar tişt çêbûwe miletê me dengê xwe nekirî. Derneketî kolana. Ev kêr gîşt êste. Yanî bi rastî wexta ev bûyer bûye yanî yek ji wana fî hal îtîraf vê deng bibînê helwest. Niha her kes mereq dike. Yanî ev pênc roj in. Dengê nerazîbûnê dirust bûye li cem Kurdan li her cihekî hebe. Lê heya niha tiştek dirust bûye li Efrînê. ku bibêjin di bin bandora van givaşane de, di bin bandora van xwepêşandanane de ev guhrankariya li Efrînê dirust bûye. Ev daxwaziyên xelkê Efrînê Cindirêsê ketîne warê cêbecêkirinê. Tiştek dirust bûye? Na, ebet na tişt çênebûye. Hîn li Efrînê hin dagirkeriya Tirkiyê sînaryo ji xwe re çêdike. Yanî yek ji wana dizane manê malbetê şehîda tohmetdar bike bi ê nav lê dibê PKK ê nav lê dibê çi dirust kirin ew tişt çap kirin daxuyanî çê kirin Tirka çê kirî çimkî miletê me Kurd hemî nabêjî Neyrûz daxuyaniyê derxistine bi navê Neyrûz em dibên Newrûz yani bi rastî ev şanoke çêkiriye ji aliyê Tirka de dixwazin bikin warik din tiştê çêbiye bikin ino tiştkî xaberê çêbiye û PKK jî li dû vê tiştiye. Encumana me niştimanî Kurdî li dû li pêra dibe vê çalakiyê li Efrînê biye bi sedhezara alem derketî kolana ji nêd mey qehreban ji nêd mey şêr ji nêd Kurda bi rastî şêr derketin wê wextê de yani ev gî encumana niştimanî Kurdî radikin ez bibore radikin ala rengîn wêneyên cenabê serok ev ti carî PKK di nav de tune ye ew encumana me niştimanî bi vê karî radibe encumana me jî serkirdeyê me li derê hene li endamê me hene tiştê me hene bi vê çalakiyê radibe. Baş encumena niştimaniya ku li Sûriye ne kesê dibêje me daxwaziyên xelkê Efrînê gihandîne opozîsyonê, îtîlafê, me gihandîne hikûmeta Tirkiyeyê jî. Eger îtîlafa Sûrî mewqif nebe, bersivek nebe, nihê serxet, wê hîn çi bikin? Tabî jî nadê te dî îtîlaf la hewle lehu we la quwe. Îtîlaf nake. Gî Tirk e. Gî dewletê Tirk e. Îtîlaf ti mewqifê nadê. Piştî vê çalakiyê di me a Encûmena Niştimanî Kurdî li hemî deveran li derva li hundir wexta tişt çênebû ji aliyê Tirkiyê de wê çaxê helwestek encûmanê ê din hebê heta bî mefiye vekişandina encûmanê ji hundir îtîlafê. Yanî ev jî hatiye nîqaşkirin. Belê. Xwe ji îtîlafê vekişîne. Belê. Baş e behsa. Fî hal bi cih nebê. Fî hal ev tişt bi cih nebê daxwazê miletê Kurd. Yani daxwazê miletê Kurd çekdar derkevin. Rêveberiya deverê, devera Efrîn, Kurdistana Sûrî, Efrîn bi taybet têkeve nav destê miletê Kurd. Degul mina çekdar derkevin dervî bajar û dervî gunda û dervî dera herin ser sînorê dixwazin. Yani wê wextê wexta ev tişt bi ca nebe heta paristinek nav dewletî paristinek nav dewletî daxwaz dibe ji miletê me yê Kurdistana Sûrî Efrîn bi taybet yani Efrîn bi taybet. Zor baş e. Li gelek cihan belav bû ku Ji aliyê çekdaran ve çekdarên li Efrînê li Cundirêsê ne. Tehdîd ji malbata şehîdan hatine kirin ku xwe bêdeng bikin, axiftinan nekin. Ev rast e gelo tiştê wesa hebû? Belê tiştin wana wilo hene. Gefê wana li malbetê şehîda hene. Heta vê dawiyê jî Jê re dibêjin gefê vê dawiyê jî Tirka ji malbetê şehîda xwastiye. Ji jinê şehîda û malbet û dê wana ino xwe amade bikin ji bo vekastana wana Tirkiyê. Wana bineqlînin Tirkiyê. Gekê çi bikin em nizanin bes me gî kirin sûret hêzê di nav dewletî encumana me serkirdê partî me me gî kirin yani rewşê rewş çi çê dibe. Zor baş e. Berêz Abdurrahman Apo endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya PDKS ku li stûdiyê tu mêvanê me bû gelekî spas. Saet xweş. Saet.